suniye. Yani ne şekri ku em dibinin, şekri ku tene çekirni. Xwarino ve xwarina wan kesên ku dixwin divê baldar bin. Lewra rêxistina tenduristiya cîhanê gote ku di şekirê sunî de dibe ku maddeyên kanserojen jî hebin. Şekirê çêkirî ji ber ku zirarê dide tenduristiya insanan nê xwarin malûm e wê baştir. Her tiştê naturel, her tiştê orijinal û em bêjin xwezayî baştir e. Talûkê şekirê sunî xagelo çi ye? Dikawerin em divê nûçeyê de behsa vê meselê bikin. Gelo şekirê sunî li ser tenduristiya insanan çawa tesîr dike. Rêxistina tenduristiya cihanê li ser vê lêkolînek kir. Encamên balkêş derketin olê. Nexweşiyên diyabetê û kesê ku naxwazin qelew bibin, şekerê sunî dixin xwarin ve xwarinê xwe. Lêbelê şekerê sunî dibe sedema gelek nexweşiyan. Rêxistina tenduristiya cîhanê ji ber van sedema got, şekerên çêkirî neyê xwarin ji bo siheta insana wê baştir bibe. Gerek ku diranî wê zaf hesizê ku çürümüş dibî, ew jî mesela dixwazin kullanmışken lêberê dî ku çalışmayê ku derketiye, mesela Dünya Sağlık Örgütü dibe şeker tatlandırıcı, yapay tatlandırıcı özellikle ya sunni, avat kare kanser riski oluşturmuş ki, Alzheimer riski oluşturmuş ki ya da migren oluşturabilir ya da kardiyovasküler hastalık yani kalple ilgili hastalıklar oluşturmuş ki. Şekirê çêkirî zirarê dide mîde û roviyan. Ya da zirab de mide insanı, bağırsağı insanı. Çünkü sindirme van heneki zoreci, gelke mervan zar tercih ne geri. Henkes jî dibêjin em nikarin xwarin û vexwarin bi şekir berdin, lê em naxwazin şekirê sunî jî bixin navê. Gelo pispor ji bo van kesan çi pêşniyaz dikin? Em jî mesela ku akir kiva zaf kir zaf şekir taze li ser fikiya xet karê akir şekir tarçıntıka eklenmiş kere ya da mesela meyve aşk tka kompus ya da hoşaf şeker ama ne şekeri normal ne bıgı gelken ahi ya da mesela ku zaf yani kiloluya ku fazla kilo deri mesela tka akeri tka mesela sütü tatlı haftada caret garip koy da mesela normal şekeri spine ya da hengev ya da reçale demse hakika kullanmış kere. Pispor dibêjin tiştên çêkirî ji bo tenduristiya insanan nebaşin û dişûna tiştên sunî da tiştên xwezayî bên xwarin û vexwarin baştir e.